Îro dilê min gelekî geş bû, Rojavayê Kurdistanê weke bûkekê hatiye xemlandin. Piştî çend salan berf li Rojavayê Kurdistanê bariya, bajar spî kirine, ta mîna dilê xelkê wê ye. Ew xelk û gelê ku herdem aştîxwaz e û keda xwe dixwe û xêrê ji bo her kesî dixwaze. Îro çi hate bîra min, gava ku min ev dîmen dîtin hawê bê ser ekranê Rûdawê, ez çûm salên dûr, cara dawî ku berfa bi vî awayî li bajarê min li Hesekê bariya û her der gircî dawiya sala 2013 bû, weke van roja bû, dawiya salê bû, me amadekariyê sersalê dikir, ez wê demê li Rojavayê Kurdistanê bûm, berfeke zêde bariya. Hema bêje piraniya bajarên Rojavayê Kurdistanê girt û di nav de jî Hesekê li gel hevalan, li gel malbatê me pêşwaziya berfê kir. Îro jî qismet bû ku li vê derê li Hewlêrê li stûdyoya Rûdawê ez nûçe û dîmenên Rojavayê Kurdistanê pêşanî we bidim. Berf û baran e, xêr û bereket be ji bo Rojavayê welat. Her çiqasî ku ez li Hewlêrê bim jî Lê rihê min niha di nava vê berfê de li kolanên Rojavayê Kurdistanê digere. Dua jî dikin ku berf zêdetir bibare, xaka me jî têrtir bike û welat jî geştir bibe. Li piraniya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê berf dibare. Erd bi rengê spî xemiliye. Dîmenekî zivistanê vegerandiye ku ev çend sal bûn nehatibû dîtin. Teban îro maşallah xêr gelekî pir hat. Daîmen icac û toz li bajarê Hesekê ye lê îro berf û baran e û dinya gelkî xweş e, em gelkî kêfxweş in. Zarok bi barîna berfê keyfxweş in. Berf nebarî sabiqa sal îro dibariye em keyfxweş bûn zarok gî dilîzin. Saziya Keşnasiya Sûriyê pêşbînî jî dike ku li cihên ku bilindahiya wan ji 1300 metreyî zêdetir e, berfeke zêdetir jî bibare. Em ji bîr nekin dema berf dibare dibi çaxê berfê û dimsê û cem dayika basa nîskê. Cara dawî ku li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî giştî û di heman demê de berf bariyaye di çileya sala 2022 de bû. Lewma tevî vê sermaya heyî û daketina pileya germê, lê xelk xwe ji keyfa di nava berfê de bi par nekir.